Navê min Lamia Ayaz. Ez li Germavê dayik bûme. Qaplîca bi tirkî, bi kurmancî Germav. Û em hatine ker em hatine Qiziltepa, wê çaxê jî ez zarok bûm. Em car jî derketin, em çûn Kerboran. Em li Kerboran man. Lawikê me korkê me çû nav hevala. Li wê der çû nav hevala. Em li Qiziltepa bûn û ji Xezûrê min rehmet kir, rehma Xwedê li mirî hazir e. Em çû Kerboran. Hêj ne zewcî ez li Germavê bûm. Navê gund Germavê Ulusu bi tirkî. Wê wê çaxê em zarok bûn jiyana me pir xweş bû. Yanî zêde me jiyanek xweş derbas dikir. Bixçê me hebûn yanî her xweşiya me zêde hebû. Û yanî xatirê me jî hebû. Bavê me lê gund bû. Û em hate dî em em zewicî em zewicî em hat Qiziltepe. Em hat Qiziltepe em çend sala ma tîm ji xwe xezûrê em rehmet kir. Yanî ne dijge em her em her derkî. Em ê mezin bûn. Xwedê mezin bû em mezin bûn ji gişa. Û wexta rehmet kir em çû Kerboran. Em çû Kerboran li wira man em 13 sala li wir man. Li wê der lawkê me bû tedî bû sormlî weka tedî spiyetêr wan û ji wê der îca çîk çêbû yûriş. Yûriş çêbû ev bi çel bûm. Ev çêl bûm ev çêl bûm heva yek pîreka beledî başxanî golê got ma tu çawa te her du bebekê te bebeka xwe li mal hiştî û tu hatî ketî yûrişê. Min got ma ji Fethullah neçêtim rajî beyreqa Kurdistanê bilind kirî li pêşiya me yî ez jê çêtirim. Ez ji layê xwe neçêtirim wela jî war dimeşim. Ev war dimeşim wela em meşiya me lê nerî yek li pêşiya em aram nû bela tecbît wek wê çekiyata nema û şehîd ket pîrek. Şehîd ket a pîreka beledî başxanî ji xala min. Ez ji ber vê zilma hede bû. Li ber qereqolê me meş kir. Û eskerî li me reşand, giş reviyan, ê me beyraq destê wî de ma kurê me ha eviya. Beyraq destê wî de ma û jinik jî şehîd ket. Pîrek jî ca di zaroka bû, ew jî şehîd ket. Û min lê nerî ji xala me pîreka pismamê Orhan Dogan. Paş me min zeft kir got bes meş. Got tu bi çelî û te çi hat tu dimeşê dimeşe. Got hîç nemeşe. Min got ez ê bimeşim me hewayî bine Fethullah li pêşiyê. Kurê min. Pêşiya me min got hewayî beyraq destê de wela heya û here ez jî herim. Û ji wir ber qereqolê re em çûn ber emniyetê re em heya em car jî em hat wê der. Û me lê nerî dizane hê pîrek li erdê ye û ne hin kesk jî her ser wê pîrek jî can wiha çi can nikene seyrê bû. Û ji werê ma fotraf hat dergî ji jê re ji Elmanya hat ji kurkê min re. Dergî hat got ane min got ha ne got dayê min got ha got hela tu vî fotrafa nas ki min got reben min got yê reqiyayî layê min ma viya ji kî der ji te re hatî got hevalê min ji min şandî te dî abonê dergî abû ji Elmanya dihat min got lawkê min yê reqiyayî rebenî min got wexta me rî diş kir tê bîra te got erê rê tê bîra min çi anayê bîra min got vayî tu zani tê bîra te ne wexta wê şehîd ket û pîrekê ji te re got tu veger te got wela ez ez venagerim ez jî li pey Fethullah dimeşim. Zatî ew çû ew ew çû nav partiyê. Wexta çû nav partiyê û me çî kir, me kir nekir, me tiştek jê fehm nekir. Hema yanî xwe timî dikê reşê me. Ev pîreka bûka min anî min jî ew ê biçûk min zewicand, ew ya digot nazewicim. Min zewicand çû min wê şand mala xaltikayî bi keçikê re. Te dî qîza xalt qîza xwe xwe me anî. Min got hema kes tune li ber destê min lawik bû çar lawik bûn. Min got ji bo cimir carekê qehwekê çayekê çêk. Min dî got got daye vêya çend gulîska xizî destê min. Got lê min tu xelat kirine. Ew xelata ê gi bûkêr de ri ew xelat a wan e. Got hela la tişê were jî heye. Te dî mekteb dixwend tişkî dî. Rokê dawet cîranê me çêbû. Min got lê em Fethullah bi nehvalê te yî mektebê yî. Çir tu nar nav da digot. Tev vanê qefasiz. Dibiner Got pelê çilo bi destê wan nakevin, got giya bi destê wan nakevin, dixel daweta dikin direqisin. Min got lawkê me, min got layê me, hem binerim te evqa xwendin kir û çavê te li çi derdê te çi ye la ji min re bêj. Got derdê min dilê min dê ma çi ez ê ji we re bêjim. Ma îca eskeriyê ew çû û eskeriyê bavî girt. Bavî jî hewzê me pir mezin bû. Ser hewz avîtin ne ji ber xwe ne qatê di du avîtin erdê. Min lê nerî law çûnî de ablûma fotraf anî. Xwê wî jî tedî PKK li ser sînga we û ser eniya we yaz kiribû û fotrafan kişandibû. Got viya êga fotraf kişandî li kî derê yê? Me got li kî derê yê? Min got li Stenbol dişixule. Mas ma di nav vala de bû. Got na her hal dev ya qefayê wî li Kurdistanê ya şemîş dibe ev di nav yanî tedî nav partiyê de yî. Min got wa Îstanbulê ew li fira heqeten li wê şirketa dişixulî. Min got xwaz telefon bikin. Ma îca li bihengî li bavî xistin seriyana di ca emeliyat kiriya hevalê me. Lê xistin lê xistin lê xistinek pîs pîs gew çû. Ma lawkê me na go go ane go way fotrafê Leyla û Bêrîvan. Ta go Leyla û Bêrîvan va nayê cek car dîn bûn kûçika. Ema em qarşî qereqolê ne. Em qarşî qereqolê ne wexta lawî şehîd bû û je bû lî lîra însana wexta dî me carê yûrişa a me a gerîla dikir û em diçûn dirbêsiyê me şehîd tanîn di lîran dil çepka dixistin slogan davîtin û hatin mala me em lê nerî di dolmî tijî û taksîk hat. Weh em got vana ji ku tên? Ez jî ewan li qorîdonê me derî wa denê ez zanim pîrek hatine hêla malê û zilam jî li hêla tedî odê ne. Min ji wa guhê xwe da ser wa min lê nerî kaxetek biçûk yanî mesela a şehîdkirinayî min lê nerî avît ji bavî re ê mezinê gund. Min lê nerî wa bavî xwend kaxet xwend û vekir û wa reçifî. Got we min got qey Fethullah şehîd bûye. Û ez kişiyam. Ez giriyam îca îca ê qereqolê te dê qereqol ji vir û salik ocax jî me ne dûr bû. Ya me pir eziyetekî eziyet kişand. Îca hatin mala me teramîş kirin tişkî me ser hevdû nehiştin. Televizyon yanî her feraxê me tev hev kirin û sindoq tije bizmar bû. Ew bizmara jî lê qelibandin û pê lê kirin. Ji bo heywan jî nikarin bixwin. Birinc, pirxol, arvan gişt ev ev kirin. Me şkence korê dî. Û bi Xwedê bavê an îşkence korê heftakê di şkenceyê de ma, hat gita hawarê dibû hema me ba tiye mala tiyê min li vira bû. Min got ecele xênî bigin wela em ê em ê bên. Ma nahêlin em dîwarê xwe lê kin. Xanî me girt em hat Qiziltepeyê diye. Em hat Qiziltepe bavê an nîje rakir birin Diyarbekir li fakulte emeliyat kirin. Di ciha xwîn rijiya bû ser ser mejiyê wî. Piştî ku em ji Kerboran hatin. Qurbana Xwedê min tiştê me dît şikir ji Xwedê re û em em silava ji vir heta bi Îmraliyê em silava li ser dikin û girtiye heps û zîndana û em spasiyê dikin û em dixwazin înşallah serketin wê bê a me û em va hepsiyê xwe em himêz dikin em wa maçî dikin qîza me. Em hat Qiziltepeyê dî hîn sala me neqedihayî polîs diçû dikanê me dikanek bortaxî vekir bavî wî û birê wî li dikanê bûn. Carê polîs dişî digot bira Fethullah bê mehkûmê eskeriyê yî. Hîn ne eskeriyê hatibû. Rokê bavî hema borê xwe şaş dike. Dibê ya ne sax e. Û her ro telefon bikirana wê bastin bikirana. Ma min got min got rehme min got bine ez ê herim ez ê herim adiliyê û ez ê herim cem savcî û cem hakim le kesik ji we min mirneyên. Min got qey ebûqatê wan hey kurmancî ez ê bipeyvim ew jî cewaba min bide. Wele îca ez çûm, ez çûm adiliyê û çûm cem savcî û cem hakim. Min got ev lawik min got xayîbayî me daya, min got em nizanin kê çawa kiriye, min got dixwend û windaya. Me xayîba wî da. A niha jî her sal li Kaxetayê tê a seçimê. Me xayîbayî dayî. Yanî me negot şehîd bûye. Şehîd bûye bi kal kî der şehîd bû. Îca em çû wê çaxê çiko bû lê ev ev qadê me em çû ya îca ji min re yas kir got wanî bê got her vêya bive û xayîbayî bî tu xayîbayî ne heya hûn hebin hûn ê tedî bê ka li kî derê yê çawa bû ana windayî me windawî daye me xayîbayî daye û serê we sax û serketin îşallah wê bê vi me û îşallah em ê viyê ser xwe em ê winda kirin bi xeweta Xwedê. Û şahê û çiqa Resûlê Xweda hey û me kom edînê heye înşellah. Rokê go dayê min go ha. Go îca aniha bavê min ji te re nabê ka Fethullah va pera tîne nîne. Min go lawkê min berxê min min go min go bira çavê min bi te bikeve min go zêr li cem heye ez ê bifiroşim ez ê bêva bavê te ez ê ji bavê te re bêm wa Fethullah pera anî û min zêr çêkiriye. Min jêr werê digo. Şikir ji Xwedê tişta me dî şikir. Yola serketin înşellah bibe a me qîza me û em derdê jana hew bibînin. Navê min jî Lamia Ayaz, ez ca şehîda me û metka şehîda me û xaltika şehîda me. Welleh zarokên me esnaf in. Li dikanan e û yek jî zewicî bi yek tirk re ew jina xwe berda û ê di jî esnaf û yek jî li ta sewa çîkê ev qar û maro çêdikin bela li Eskîşehir. Em spasiya gişa dikin û saetan xweş welleh em neçûn wê çaxê birçîbûnê lê em diqeherîn ma em bê çi. Em diqeherîn tiştek qîmê. Ewa car jî rebenê girtin 24 danê 23 meh danê de. Weyla mala min ê. Înşellah wê serketin biv a me û înşellah em ê bi ser kevin û înşellah em hew canê xwe wenda dikin û em ê em ê em ê ji evî derxin. Înşellah vê ser me wê wenda bi xeweta Xwedê axbata Seddam Husên wê lê be. Û ma çî dijwar bêjim xîzan. Wella ez biçûk bûm hema ez layê min xwendina erebî dikir. Ez biçûk bûm xwendina erebî dikir tiştê ez û tiyê min û gorma min we ciyê me tev de yek bû û lez layê min dixwend ha mer mer tune bû yanî yanî hedê pîreka tune bû. Nema em zarok bûn me ne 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 em nema karin bêjin we. Wele ne em ketibûn edetê jina û ne tişkî me hebû ne em tew me Em ne ma de. Bavê meriv got a çê merê wê zemanê qêl pê wan bane. Welleh ma niha em her du tenê ne em bê çi em wek hevin ma em çawa bikin. Em xizmeta xwe dikin û elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Em mihtaj rehma Xwedê ne û xaniyê me yî û şikir ji Xwedê re. Jiyana gund em zarok bûn em diçûn nav dehla em me heywan didîtin me av hebû me ava Diyarbekir hûn zanin Te dît wir Ulus wir diçû. Em diçûn nav avê, em ji xwe re xwe dikirin nav avê. Em keçik û lawik bi hev re tew me nizanîbû ne ew keçik in ne ew lawik in. Yanî me xwe tazîn tazîne dikir belê wala em teve dilîstin. Ciya min zêde ji me hez dikir. Digot îşallah keçika min hûn nekin Xwedê bidê we. Hûn rahêlin axê jî destê we dibivzêr. Yanî dua ji me re zêde dikirin ca me. Welleh roja me xweş derbas bû elhemdulillah şikir. Yanî ez xwarina xwe çi em îşê xwe dikin û tişta ji me tê temîzlikê em dikin ya em ji me nê em ê em ê bihêlin ne wilo xelwet. Na em naçin gund va salik em neçûn tew gund ew av germ heye û li sû berajî li wê der av av pir yanî xweş heye. Ji Wanê ji her derî tên li wê der dibê av germ. Xêsta ava xêsta îdî em diçine wê. Em va salik ji ber vê nesaxiyê em neçûn. Her sala diçûm xweş bû ra. Na ew çaxa îca eskeriyê li hevalê min xist û ket nezaretê heftakî. Ji me re got bivin xurûcî. Got nerin, got hûn çiqasî meaş bixwazin me got em na bi xurûcî em ê herin. Hema nizanîm lawkê me çûyîna hevala şehîd bûye. Eskeriyê hîn nizanîbû. Heke zanîbane wê çaxê me yox bikirane. Yanî tişkî me nedişt. Xanî me ser diqata bû, xanî me pir xweş bû. Û bi kevira lê kirî bû. Yanî ne werê gêşicî, werê temelkê xweşik me lê kir. Û piştî ku ew lê xistin jî lê kir mala me hat Qiziltepe, got bina ev şexsa çû kî der dêmekî wiya ka çi eşaret dît. Got got hela bê viya me zilmek lê kir bê çûyî mala xwe bî kî der em ê qemyonê bigirin her malayî jî bînin. Me qebûl nekir car jî. Qereqolê got. Em hat me mala xwe ji Kerboran bar kir, em hat û pêşiya me bû esker şelîpan. Me got hela bê vanayê me teramîş kirê çawa bikin. Nizanim ji hinek rebenê me li wa dernabûn ne çawa bûn. Yanî me me tişkî ecayîb dî bi eskeriyê. Pêşiya qeymona me di wexta lavê me anî. Kama ez ez bê çi jiyana me ew me ew jiyan derbas kir. Dihatin, ez ji te bê çûm dikanê telefonî me dikirin, digot bîn ev lawka bîn wê her eskeriyê, mehkûmê eskeriyê yî. Îca me hew çara xwe dî rabû îca min rokê ji bavî wir û ji birê wî wir got, min got lawkên vazê herim adiliyê wezê herim cem savcî û cem hakim û biner ez çûm ez çûm partiyê berê. Min ji xwe re tedî do ez çêkirin, got her xayîbayî bide, got xayîbayî nede wê her rowanî be. Li hew carkê tenê bavî got yaw mirî ye got bela xwe ji me vekim mirî ye. Ê Xwedê ji te razî bû. Ya baş bû demek yew polîs baş bû. Gota eceba kal kî dermî ka bêj. Ez dayikê Kurda hemiya ez wa ez wa maşî dikim eferim ji wa re û serkeftin wê bê awe û ji bo ji bo va genca jî em hew dixwazin xwîn birjê û em dixwazin barişek bariş çê bibe em dixwazin ser me temîz bibe. Em bê çi em ê çi bêjin? Û heta em hebin jî em ê li pêr doza xwe bin û em ê li pêr şehîdê xwe bin û em va hepsiya em diacînin ji wan re Xwedê heqê wan nehêle û serokê me îşela ji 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 vira heya bi wê der em ez silava li gişa dikim. Û li girtiyê heps û zîndana mala min. Hûn her hebin îşela em derdê we nebin îşela ê cana gişa û Xwedê temîz bike wilo bike nav kurmanca kurmancê baş û ê nebaş jî Xwedê wan hidayet û isleh bike.